Navê min Neîma Mehmûd ez ji bajarê Hesekê me. Zarokê min çêbûn, du lawkê min çêbûn. Temen yanî ez bêjim sê sal, çar sal ê mezin ê di du sal wilo got li Masûm Qorxomaz 15 tebaxê heye. Sala berî wê hevjînê min çûbû. Ew apanê xwe wan çûbûn. Rabû min jêr got par dora te bû îsal dora min e. Ê got zarokê te biçûk in ê min biçûk ser dayê. Ê min got yanî wekhevî yanî bi ser wê fikrê ne em bes vekir em rabûnê ew fikraya yanî hêz û qewet dide jinê. Yanî ez bêjim gi ne ji vê fikrê ba mumkin e min bigota munasebak me li Heleb heyî li Şam heyî belkî nehişta. Gota zarokê te yanî ya tê bi xwe re bibî ya tu nare. Ê riya Libnanê zehmet û zor in e. Ê çi ne bes van zaroka bi xwe re bibim yanî meş heyî tê de zehmetî tê kişandin heya yek bigê Libnanê dema em derbas bim vegerim bê çi mesîrê çi ne bi me re zaroka bi elmuhim qane bû guhar. Yanî em bi eylê re em gelek çûn. Ji heme bajara hat. Em wî çaxê hop hop bûn. Yanî ev basê mezin bûn. Bes ême bi trênê çûn heya Helebê. Helebê wê şevê em man nema xweşik fikra me jî em dikişîn di notî de bû. Em çûn Şamê di Şamê me seyare ji xwe re girt. Em çûn hidûdê Libnanê. Libnan zanin çi mesele ye. Bes ji me re gotin hûn ê an çi? Ca ê me eyla camê giş li wir in. Me got me her mala xananê xwe nehiştin em derbas bin. Ez bêjim bi deh hezara li ber wî qapî hebû ne bijna. Yanî ji heme Koban, Efrîn, ji hey ji Cezîrê heya Dêrikê her kes yanî pir hebû heyecanek pir yanî wek tu bêjî bêtatî tiştekî yanî wilo bi eşq û wî rengê xwe tu derbas bi nehiştin. Em sibeha zû giyabûn qapî. Em man demê esir jî û bê girtin heyanî ji wan re emir ji Şamê hat ku wan derbas kin. Dema em derbas bûn em hatin Hebkî min xwe ji bîr kirî jî heval hatin pêşiya min. Ez nema zanim bê kû de bû. Min navê zanîn bes ana min xwe ji bîr kiriye. Em çûn 15 tebaxê bû. Hefle bû. Adînê rojê dest pê kir sibaha zû koma berxwedan bû. Yanî salak pir mezin bû. Ez bêm bi 10,000 insan bêtir hebû tune wilo hebû. Hefla heya êvarê dest xilas kir. Xilas kir wî çaxî heval hatin ku ê bixwazin her mueskerê Masûm Qorxomaz ê bixwaze vegere oxira xwe de. Pir hinek vegeriyan me got em hatine wela yanî qet me fikir nekir ku em serokatî bibînin ha ebeden yanî ew fikir û mejiyê me naa. Bes me got me herim muesker tedrîbatê hevalan e gotin texrîş heye em ê harim mişkîle tune ê em ciwan bûn xwa min bû zarokê wan bû mala yanî tu bê du şeyê min hebû tiyê min me re bû gelek em gelek ji eylê çûbûn. Got êk karibe bimeşe bimeşe êk bixwaze seyare coşa giş teksî bûn yanî hatin êk bi goêna em ê bimeşin yanî wî çayê ez ê min qey emrê min belkî nêzîka 19 20 sala bû. Em giş bimeşê çûn di deştê de yanî riyek axa wê wek hinê bû çi xweşik bû yanî yanî 15 tebaxê temûz gelkî germ e. Bûz yanî me hesabê xwe wê cemedê jî nekiribû, çekê havînî li me bû. Rastî dibêje heya ewro dinya bû tarî em meşê çûn. Yanî mesafe jî gelekî dirêj bû. Me nizanî me ewqasî dirêj bû bes em bi te'bê jî nedihesiyan. Em yan heya ciyekê seyare yanî milet gelek pir çûn bi deha seyare bûn. Wan birin ez min nîvê rê em ketin serê me bir muesker. Yanî em mesafa çend kîlometre em meşiyan bi bazdanê bi meşê em derbas bûn û rêyên zirav hebûn yanî ana wilo ber çavê min derbas dibe di binya te re giş xanî bûn giş darê tirî bûn yanî pir menzera gelkî xweş bû. Em wê şevê em giyan wir ber neqeba muxrib û esir bû. Beş em ji nêza jî ketin. Wela wî şertî yanî mehkeron ji me re anîn. Danîn her kê ji me re xistin nav nan de û pîvazê eşq. Yanî dema ku tu birçî bi tê dibîne ku tu birçî bi nan û pîvaz jî çiqesî xweş in e. Yanî gelkî temayê hebû, xweş bû. Me xwar wê şevê hefle dest pê kir û şeva berî û dibêje em ji vir derketin Heleb ne û heya me wir jî şevek di şev me çû ew bû şeva di duan zana Asiya em ranezane. Yanî însan taqetek wê jî heye. Ciwan giş kom koma Amûdê wan jî hebûn. Agir vêxistin gelekî sar bû. Sermak hebû. Agir vêxistin li ber tembûrê xwe danîn û qîz û xort bûn ji xwe re distran û ê hebkê bi emrê xwe mezin bûn. Xurfê wan gelekî biçûk bûn. Yanî giş yanî êk bixwestana razên cê razanê tine giş rûniştî razan. Ez ê min qey destê sibê berî sibê min nema ê min nema taqeta min nema min wez derbas bim ji xwe re hinkî rehên bikim razên. Heval yanî hinek radikirin dikwer ev jî yanî îstirahetê xwe bisîn dibedilandin. Ez rûniştim qederekê ez dibim qey hema ez nabêm 5 deqe bekî vê kêmtir jî ez ser wilo rûniştî ez dixewre çûm. Got heval tiraba hinek dibin dewsa min got heval bi Xwedê ez nehatim jî lê mişkîle tune ez rabûm derketim dîsa hîn kom dinya berg şifeqê yê jî hîn agirê wan vêxistî û hîn distrên ew te'b tune bû. Serê sibehê dewra hevala texrîcê bûn. Ewilî mueskerê wan çawa bû giş çiya û kevir bûn û di biniya wê jê re daketî bû giş kevir û dar bûn jî perwerda wan hebû eskerî. Yanî em jî giş derketin ser wan telê wan me ji xwe li wan nerî. Yanî wek wek bi dijmin re şer bikin perwerda wan a. Heyanî nêzîka nîro piştî nîro hatin wesîqeyê wan şehadet. Şahidê wan bidin wan ne. Wesîqê şahidê wan dan wana, heval giş dewrê xwe xelas kirin û temam her kes hari malê xwe. Hinek çûn jî yanî neqlekê weke sinfarekê çêbûne gola wan serokatî hat. Yanî ebeden ne di bala me de bû. Yanî em bêjin kam ê serok bibînin ya wilo Yanî ne yanî me digot mistehîlat ne. Heval me dî heval kiş kom bûn û bi rêz ku hûn jî bisekinin bi rêzê serokatî bî. Yanî wî çaxî ew mobaylê ku me re tune bûn, wî çax mobayl nedihat pêkanîn. Ez yanî te nizan tê bê çi şiûr bi te re çêbibe, yanî şiûrek gelkî xweş bû. Yanî ez çi wesif bidim nizanim. Rastî serokatî ki dema hat cihat destê xwe bi rêz damek jin û mêr û Kobanî, Efrînî, ji Cezîrê tu bigire heya Dêrikê giş bi rêzê em sekinîn destê xwe damek giş şah got bi xêr hatin. Dûrakê rabû sekinî qala şoreşê kir. Sê saeta ser niga bê ki çavê xwe jî veke. Ê ême yanî bersiv tune bû em biştaxilin jî. Yanî ewro wek dibê ji nava me wek heyecanê jî ketibû ya gelkî xweş bû. Serokatî qala jiyana xwe dest pê kê û çilo merhele derbas kir, çilo hat Rojava, çilo muesker bi xwîna şehîda çi gotî wek ana pêk hatî. Ma dema merhela Rojava yanî tê gotin xwe bi xwe xwe ava bikin di merheleyê de ne ji sebeb çi ye? Ji ber ku zanîbû çi pêşiya me ye. Serokatî sê saeta ştaxilî axivî yanî me bîr yanî wê çaxê kamîratê wan hebûn yanî em bêjin misretkî ji xwe re pêr bigirin. Ew me fikir ne me fikir nekir. Yani me ino em ez bêj bîm ser xwe kêfa me sureta dihat jiya bes ebeden neket bala me de. Em yani hebûn jî digirtin bes em harin pêr bigirin na. Yani em giş wek sehak vala sekinî û giş wek wek mudereca. Ê me ez xwe pêşiyê rû erdê rûniştim ê di giş wek min dere jinê bi emrê xwe bi temenê xwe bi heya 70 80 salî millet qîr kirin. Bijî Serok Apo al bilind kirin yanî tişkî tişkî gelkî xweş bû. Rastî yanî wî jî pesnê jinê da qala jinê kir yanî kar û xebatê wê. Çilo çawa ser xwe bisekine di mala xwe de, di aîlê xwe yanî her tişt da xuyakirin ji me re. Yanî ez bêjim di merhela an em derbas dibin yanî tiştê got di wê di wan şexelê wir derbas bû. Yanî ana em jiyana em derbas dibin serokatî digot û dema ku fetra derbas dibû cana bi dengê xwe ji me re dihat. Wî çaxê şirîtê musecela bû ne. Çi got wek ana pêk hat. Yanî li ser Rojava bi, li ser Başûr bi, li ser ê Bakur, Îranê, Rojhilat yanî li her derê çi qeyîman çi ya însanekî ebqerî bûne. Yanî ne wek wî tê û ne wek wî hat. Yanî yanî heya ne însanekî wilo ezîm ba ana ne nav çar dîwara jî de ba ev çiqas salî wî qediyayî di navê di wê zindanê de û ber xwe de çiqa kitêb elifandin, çiqa kitêb çêkirin ne ji wî mejiyê mezin e. Yanî li ber xwe dide ji ber bo zanige mileteke da dawa maf û hiqûqê xwe nî însaniyetê dike. 40, 50 hezar Kurd in. Yanî heltera hemû dewletê bi navê mafê mirova ban dikin, navê hiqûqa însan ban dikin. Di ner dewletin Ereba hene 10 milyon tê tune ne. Welatê wan e, kimlika wan e, zimanê wan e, hikûmeta wan e her ji bo çi yanî êm em 50 hezar ji ber ku em bûne çar perçe her yek ji xwe nerînekê dikişîne. Her yek bi zimanekî xwe xwe dikişîne yanî gerek Kurd dema ku em Kurd in em zimanek in em wek hev in gerek her çar perçe bibin yek. Bibin yek îro dinya giş zanin bê çi serê Kurda di Rojava hatî. Yanî ji ev 10 sal ket sala 11 de ev miletê ku di Rojava jiyan dikin bê çi merhele derbas kirin. Bi sêmaha bê av mayî li ber xwe daye, bê xwarin mayî li ber xwe daye. Ya heltera ji bo çi çavê xwe digirin ser vî miletê Kurd. Yanî do bû qêrîna bi wan ket ku li Filistînê zarokê wan hatine kuştin. Yanî heltera zarokê Kurda nehatin kuştin. Bi deh hezara di bin xaniya diman. Te ji Efrînê bigire heya Kobanê heya derkeve serê kaniyê ne zû de 2019 de çi qirxanî wa îro di bin çadira de berî demekê konê wan giş agir pêkevt ne di zarok tê şehîd ketin. Çima bersiv nedan, çima neştaxilin, çima got heltera Tirkiya tu cîranê vî milletî ye ji bo çi tu wan qir dike, ji bo çi tu wan dikuje. Ji ber ku hemû dewlet bi Tirkiya bi zimanê vî dewletî îro dixev. Hêl û qeweta wî tune ku bersivek yanî îro ku êrîşî me dike ku ne bi wî hêl û ku ne riyek li pêşiya wî hebe zanin pişta wî hebe nikare îro cîranê wî bi vê êrîşa hovane bi dijminayî ixtiyar û zarok û pîrek dane ber xwe.